Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser raporta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya heyva Tebaxê rawestin. Ji bo guftûgoyek bêhtir li ser vê raportê niha jî birêz Mislim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tevlî bultenê dibe. Birêz Dembaş, PDKS'ê di raporta xwe de behsa qonax, kûrî û dema avakirina navçeya aram dike. Li gorî nerîna te çi amadekarî ji bo navçeya aram hatine kirin bi giştî? Belê, dem baş ji we re û ji temaşevanên we re. Ez bi hêvî me hinekî şaşbûnek teknîkî hebû, ez dixwazim hûn pirsa xwe dubare bikin. Pirsa xwe, pirsa min ew e, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe ya heyva Tebaxê de behsa navçeya aram bi giştî kiriye, çi qonaxa navçeya aram be yan jî kûrahiya wê û dema avakirina wê navçeyê. Bi nerîna te çi amadekarî ji bo navçeya aram hatine kirin heta niha? Belê. Bi rastî rapora me ya mekteba siyasî raporeke mehane ye. Her mehê carekê tê nêrînê me yên siyasî li ser bûyer û rûdawên tê axaftin û şirovekirin. Bi taybetiya herêma aram, bêguman herêma aram Bi rastînî hetanî niha ti açiqleme, ti ti gotinên hane fermî hetanî vê demê ji ew hêzên hane ku guftûgo dikin, diyalogê dikin li ser herêma tampon hetanî niha tiştekî hanî zelal negotine. Tenê dimîne nihêrandinê siyasî ne, tekehonatê siyasî ne tên ew kir yan jî hîn bîtir tesrîbatê ragihandinê ne li ser herêmê. Lê wek ku em yanî tê digihên Herêm gereke bê avakirin ji xelkê herêmê. Ev ya yek. Rêvebirtiyak di vê herêmê de hebe ji xelkê vê herêmê bê. Tiştê ku tê guftûgokirin hetanî niha li ser di navbera ev hêzê hane ku beyîn û standinê dikin ser herêma aram. Tirkiye dixwaze dezgeyên xwe yê leşkerî di herêmê de çêke. Bêguman ji 5 kîlometr hetanî 14 kîlometr ev biryar bi tev hatî erêkirine. 5 kîlometr taybetiyeke xwe wê hebe ye, nehê din jî wê çekên giran tê de tune bine. Tirkiye dixwaze dezgeyên leşkerî tê de deyîne û xalên şopandinê tê de deyîne û dikanibe bi dewriyatan bi tenî xwe derkeve. Heta niha gor guftûgoyên tê kirin di navbera wan de tenê belkî hatê qebûl kirine ku ew dewriyatê hane bi tev yanî muşterek di mavêne Tirkiye û Emrîka de tê çêkirin. Lê wek herêma aram em dibêjin herêmeke gereke ji bê avakirin ji hêzên navnetewî û taybet jî ji xwe yanî em bêjin yê sereke niha da vê vê em bêjin herêmê bi rêva dibine û dayîn standinê dikine Emrîka û Tirkiya ne. Baş birêz Mihemed, we di raporta xwe de eşkere kiriye ku rêkeftin derbarê navçeya aram navbera Amerîka û Rûsya û Tirkiye û rejîma Esed de hatiye kirin. Baş, pirsyar di vir de ew e, wê rola Rûsya û rejîma Esed di navçeya aram de wê bi çi rengî be? Di texmîna me de wê rola Rûsya û rejîmê ve ne wek tê xwestin, wê roleke em bêjin gov bê ye. Ji ber ku şerq yanî Rojhilatî Ferat kaxeza Emrîkayê ye. Yanî merî dikane bêje yanî Sûriye tedî bûye herêmeke yê nifûzan e. Yanî nifûzê Rûsyayê, yê Emrîkayê, yê Tirkiyê. Şerqî Ferêt jî ew ya nifûzê Emrîkî ne. Ev ya jî ev belavbûna hatî kirine. Yanî di paş perdê de Emrîka, Rûsya, Tirkiye bêyî hevde ti gavan navêjin. Wê rola rejîmê ji rola Rûsya ne wek tê xwestin bê ji ber ku bîtir ev ya pelga Emrîkayê. Baş birêz, PDKS dibêje sînaryoya Efrînê li rojhelatê Çemê Feratê dubare nabe. Baş ew belge û amaje çi ne ku PDKS dibêje sînaryoya Efrînê li rojhelatê Çemê Feratê dubare nabe? Li ser çi binamayî hûn dibêjin? Ji ber ku rewşa Efrînê te dî taybetiyeke xwe hebû, yanî hêzeke tenê, dewleteke tenê çû û kete Efrînê. Rojhilatî Ferat ji ji bilî wê ye, yanî cuda ye ji wê, ji ber ku hêzên navnetewî li wê derê hene, di serî de Emrîka heye, ne tenê dewletek dike têkeve ye û dikanibe wek siyaseta xwe yan em bêjin karûbarê xwe bi tenê bike ye. Yanî ku bû bîtirî dewletek û di du û sê ve wê wê rewş bê guhartin e. Wê rewş ne wek ku dewleteke tenê tê de bê. Baş, di raporta partî de hatiye ku hîna metirsiya vegera penaberên Sûriyên ku li Tirkiyeyê dimînin bo navçeya aram heye. Bi nerîna te wê ev dose çawa were çareserkirin? Wê li gorî daxwaza Tirkiyê be yan jî li gorî daxwaza Amerîkayê be? Heta niha dayîn û standinê tê kirin. Yanî Emrîka dixwaze ku tewafuqek yanî hebe di mavêna wa di mavêna Emrîka û Tirkiye de. Yanî wê ne wek Emrîka tenê dixwaze û ne wek Tirkiye dixwaze bê kirine. Lê hema nêrîna me Em em dibînin yanî bi tevî em rewşa Sûriya bi gelemperî em dizanin yanî rewşa xerabûn û şer û û kuştin û wêranbûn bê bê hatê çêkirine. Ya bingehî ji mafê xelkî vê herêmê ye ew ya tê de cî bigire. Yanî xelkê herêmê ew ya cî xwe bigire. Mîvanek jî ji kê derê hatê cem me re ne, rewşa xwe xerab bîye, ew ya di alî hurmetê de, di alî rewşa hana Awurtayê ku Sûriya tê re derbas dibe, merî dikane û ev rewşa ji xwe ber jî heye li li herêma Rojhilatî Feratê. Yanî ji Kobaniyê de bigire heta Dîrîkê, Tu dikanî bêjî xelkê Humsê jî, Hemayê jî, Şamê jî, Helebê jî, Reqê jî bi hezaran ev kesana hatin ketine vê herêmê û xelkê herêma Rojhilatî Feratê pêşwaziya wan jî kir û bi wan re bû alîkarî. Car din jî wê merî bi alîkar be ku wek mîvan werin cem meran, ne ji bo neyteke dinê bê bên herêmê, yanî ew neyta guhartina dîmografî ew ya ne cihê qebûlkirinê ye. Baş birêz, derbarî rewşa bajarê Idlibê û gundewarên wê bi taybet eger em behs bikin Bakurê Sûriyê bi giştî. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya êrîşên rejîma Esed û Rûsyê li ser bajarê Idlibê û gundewarên wê îdane û şermezar kir. Gelo rewş û pêşveçûnên rewşa Idlibê wê bi çi rengî bandorê li rojhelatê Çemê Feratê bike bi nerîna we? Bi rastinî merî ku xwendineke siyasî li ser rewşa Sûriyê bike bi gelemperî, merî dibîne ku Sûriye di nav lepên hêzên navnetewî û hêzên dewlî û yê herêmî de hate belavkirin. Yanî berdêl tê de hebû. Yanî herêmek li kêleka herêmekê bû, herêmek bi herêmekê re hate guhartin. Yanî merî di paş perdê de dizane yanî ev hêzên hane sereke ku li Sûriyê xebatê dikin ketine Sûriyê yanî çi Emrîka bê, çi Rûsya bê, çi Îran bê, çi Tirkiye bê ev hêzana Ku heger çirake kesk di paş perde de tune be, wê nikanibin êrişî herêmê hev de bikine. Ji ber wî hawî jî li ser herêma Idlibê, bi rastînî herêma Idlibê herêmeke gelek tirs tê de heye. Ji ber bîtirî 3 mîlyon kes tê de heye. Ev êrişên. Rejîmê wê Rûsya ku li ser tê kirin ev xelka tê penaber bibe ye. Ev penaberiya ku tê çêkirin ev xelka dike yan xwe li xwe diqelibîne jî xwe li xwe li xwe sînorê Tirkiyê diqelibîne ye û sînor jî belkî li pêş wana nehatî vekirine heta niha yanî aloziya Ji Tirkiyê re jî çêdibe û cardin aloziyek ji belkî wê ji herêmê din re jî çêbibe ji ber ku yanî bîtirî sê melyon kes in. Ev li kê derê tê belavkirin wê alozî bîtir kûrtir bibe ye, wê zirar bîtir bigihê ye. Baş birêz, em ê werin ser daxuyaniya Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan tekez dike û dibêje, Pêşhateyên Sûriyê bi tevahî bi giştî mesîrî ye Ji bo Tirkiyê şirovaya te li ser vê yekê çi ye? Pirsa xwe dubare bike biborîn. Serokê Tirkiyê tekez dike û dibêje pêşhateyên Sûriyê bi giştî çarenivîsaz in yan jî mesîrî ye ji bo Tirkiyê. Tu çi li ser vê yekê dibêje? Ev di alî çeq açiqleme de ye yanî daxuyaneke hatê kirine. Tirkiye wek xwe dibîne cîraneke ji ji Sûriyê re û vi qasa yanî penaberî Sûriyê hetanî niha li Tirkiye nêzikî 4 milyon e. Yanî ev xelkê Sûriyê ew belkî bîtir rewşa Sûrî ew alozî û rewşa ku Sûrî tê re derbas bûyî ji xwe înîkasatê xwe bîtir li li Tirkiyê jî hebûn. Ji ber wî hawî yanî merî heta dikanibe bêje yanî Tirkiye jî û rêvebirtiya Tirkiyê bi tevî yanî seroketiya Tirkiyê jî îro di tengayakê ji bo aloziya Sûriyê înîkasatê xwe yanî digihêne Ji ber wî hawî ew jî dixwaze nêrîna xwe bide rewşa Sûriyê gereke bê aramkirin ku kanibin vî xelkî vegerîne. Merê jî hêvî dike ku ev ev gotinana yanî bîtir cî xwe bigirin ne tenê gotineke siyasî be di pişt de yanî tiştine din bê cîkirin. Merî dixwaze ku cî xwe bi rastînî bigire. Baş birêz, yanî li gorî amaje û pêşveçûnên li ser erdê, di dema niha de navçeya aram di çi qonaxê de ye û wê di çend qonaxan re derbas bibe heta ku bigihe qonaxa dawiyê li gorî nerîna te? Belê. Min belkî di destpêka gotina xwe de jî anî ziman. Ta niha ti ew hêzên hane ku xebatê dikin li ser herêma aram, ti açiqleme bi fermî ta niha nedane. Hetanî niha di dayîn û standinê de, di guftûgo de ne. Lê yê ku merî dizane, Amerîka dibîne Tirkiye dostê xwe ye, dostekî stratejî ye ji. Diyar e peywendiya me digel mêvanê me Mislim Mihemed, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hat birîn. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.